Navê min Edlê, kuna min Bekir e. Em jî li kela berxwedanê, kela şehîdan, heykela jin, hîro gelê Kobanê, hîro pêşwaziya mektûba Rêbertî hate kirin. Bandora ku mektûba Rêber Apo ji me re şand, bandorekî pirî giran li ser gelê Kobanê hate kirin. Lê em jî wê Wê mektûbê di çavê xwe de, di dilê xwe de em dibînin. Ew ku seroketî gava ku yekemîn avêt li Kobanê bû. Gelê Kobanê jî îro ji kela berxwedanê de heya zinarê Îmralê em jî fîzîkî û azadiya Rêber Apo di nêv xwe de jiyan bike. Em di nav xwe de bibînin, em der dorê seroketiyê xwe bin, em di wê hêviyê de ne. Hîro gel bi coş, bi makînan, hîro ew coşa û ew bi salan ew hesreta me re ma, lê em gihîştine wê wê hedefê, em gihîştine wê astê, me ew sînora rakir. Hîro tiştê ku ji bo seroketî tê bihîstin, em nizanin em hîro çi bikin, em wek Kobanî banga min ji her çarparçe re heye. Hîro dem dema me ye bibe azadî û fîzîkiya Rêber Apo. Jina ku hîro kire pêşeng banga min ji hemû jinê ku hîro derkevine kolanan, bêdeng memînin, destê xwe bikin yek. Em jî hîro di vê hêviyê de bûn, di vê kêfxweşiyê de bûn ku seroketî ji me re bû wek Dirîja rojê ku xweşto ber re da nêv mêjiyê gelê xwe. Hîro ji bo me eynika çavê me, eynika mêjiyê me seroketî wek ruheke ku li me helat. Em jî hîro di vê hêviyê de bûn lê ku em hîro çi bikin hindik e. Me wê hesretê jiyan kir lê hîro hesreta me hate diyarkirin, xapî Îmralî hate vekirin. Em jî dibin hezar silav ji bo serok, hezar silav ji bo gelê ku hîro li ser piyan. Îro vê vî coşî bi vî rengî em jî silav dikin. Em dê serkeftin a me û bijî Serok Apo û bijî Serok Apo û bijî Serok Apo. Şehîd Demire! Şehîd Demire! Yek. 27 Sibata 2025 an min banga Aştî û Civaka Demokratîk kir û ez hê jî xwediyê vê banga. Weke serkeftina manîfestoya Rêya Şoreşa Kurdistanê ya 50 salî ye. Ne tenê ji bo civaka Kurd a dîrokî, Qonaxa heyî me neçarî derbasbûna gavên nû yên pratîk dike. Ev qonax û gavên wê yên pêwîst xwedî girîngiyeke dîrokî ne. Ber bi pêşdetir ve were birin. Du du. Ji bo em xebatên meclîs û komîsyonê bi wate bikin. Bijî Serok Apo! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Navê min Lutfiye Mehmûd Silêman e. Ez bi xwe dayika di gerîlan im. Silav û rêzê min ji vir de hetanî Îmraliyê, ji vir de heta gerîlayê li serî ciyan. Çi? Kesên ku hîro çek hilgirtî paristina xwe û rêberê xwe dikirin, ez wan pîroz dikim vê rojê. Roja pîroz, roja ku tevgera me di 50 salî de dest pê kirî û heta roja hîro û rêberê me 27 sal di mavêna çar dîwara de bû, agahî me jê qut bûn. Em hesretiya dîmenekî rêberê xwe bûn. Em hesretiya axaftina rêberê xwe bûn. Lê hîro bi me hîro rojekî pirî pîroz e ku me rêberê xwe bi çav dî. Me dengê wî guhê xwe bihîst. Ez wek dayikeke gerîla ez pir û pir kêfxweş im ku Rêber Apo bû kilîta çareseriyê. Belkî pir caran me di axaftinê xwe de digot. Me digot çareseriya herî girîng li Îmraliyê ye. Kilîta çareserî li Îmraliyê ye. Me got wê dijminê me Herê lêborîna xwe bixwaze ji rêberê me belkî va gotina pênc-şeş mehî berê jî min gotibû wê dijmin herê lêborîna xwe ji rêber Apo û şehîdan bixwaze. Îro ew roja hat. Îro kesayetên ku li dijî me bûn îro dixwazin xwe nêzikî me bikin. Ew destkeftiyê ku îro şehîdan canê xwe da ew gerîlayên serî ciyan tekoşîn kirin. Û gelê me ku hîro di di çalakiyê xwe de, di berxwedaniya xwe de, di seta xwe de mora xwe nivîsandin. Careke din mora xwe nivîsandin. Em jî wek hîro gelê Kobanê û gundewarê Kobanê hîro li qada jina azad, qada jina berxwedêr em hîro bi kêfxweşî hîro dengê Rêber Apo, daxwaniya Rêber Apo Em ê bi hev re gudar bikin. Ji ber ku hesreta me 27 salan e. 27 salan dijmin em ji Rêber Apo qut kirin. Lê bes Rêber Apo di dilê me de ma. Di mîjî me de ma. Axaftina ku Rêber Apo di nodî de axifî me xwe li ser wê rojê xebat xwe û karê xwe û tekoşîna xwe me berdewam kir. Em ti carî şopa Rêber Apo em winda nakin û heta diropek xwîn di canê me de hebe em ê tekoşîn bikin berxwedaniya xwe bigîn armanca xwe.